Ji bernameyê Hêvên Ez da dem baş temaşevanên me belê îro em li gundê Xanesorê hazir bûyne. Hîş gera Tawusê li Xanesorê berdewam dike. Em ê niha biçin di vê qonaxê de vê gera Tawusê çawa derbas bibe û hat û teqeldê vê gera Tawusê mêzan bin bi me re bin. Û serê malê debîhekî dikujê û xwanê xwe çêdikin û tînine civatê û xelkê dixwe bi xêra Xwedê û şîxadî û dibine malê dixwe û têne berata xwe tînin têne beratê ziyaretî dibên berata xwe dibine mala xwe û qewal Tawisê xezîne dikên û çiraya çiravî têxên, fetîlê, fetîlên şerba hemû tişta. Fetîlên delala me a genima û rûna û fetîla dikine nêv de û agir berê dinê heta sibehî ew fetîl divî ketîne li ber tawisê. A sibehî wan fetîla herê digirên dereka paqij Çên wan dibin wî genimî û wan dibin tî de datînin. Dake çi mana genim e? Hê? Çi mana genim e? Pa kezeba min bi Xwedê genim tiştekî ser erda Xwedê Xwedê çêkiribê tiştekî ji genim pa. Yanî genim û zeytê nêv yek e. A genim û zeytê dikine nêv yek de û fetîla dikine nêv de û ber ber tawusê datînin heta sibehî. Ew fetîlê di vî ketîne sibehî. Wan fetîla hildigirin sebirka min û hemû kê di bin dereke paqij de dûr di bin wan fetîla dikinê tê û têne malê dixwe. A kezeba min, a qewala maşele ji Xwedê re. Hev çend tişt û teva, hev çend xêrî Xwedê. Hezar ga û beran tête kuştin, hezar berx û kar tête kuştin. Arî bi Xwedê. Belkî ev mala kê, qewal hatîne mala kê? Nuha li mala Kerîm wê Xwedê dayne. Dakê berê qewal, teqa berî têne kî gundî? Berê, beriya berî. Berê çilo bû? A, beriya berî têna nêv welatiyayne, ber şîxadîne, ber şîxadîne. Têna ba, têna a, ba avê. Bera taş qewa ji qonaxa re çînin. Heçê qonaxa şêvê wê û heçê her rojê wê bera tê jî re çînin û dibîjin em ê ên gerîn. Xelk zanê, xelk debîha wan ji xwe re dikirê, diçin dibîjin em her yekê karekî, berxekî, biznekê, mîhekê, karekî her yekê yekî ji xwe re dikirin. A dikirin û tînin bi xêra şîxadî dikujin û diçin diçin em tên xanê xwe datînin û diçin. Beriya berî diçine qibletê û ji qibletê têne şemalê. A Berê çina nêv Qîranya, ji nêv Qîranya vêca têne vê derê misal pa ew der hemû gund in qonax in ez nas nakim vêca têne vê derê. Gelek heyne qonax. Qonax, qonaxa a Naso Çiro ya, qonaxa Enizê Revo ya, qonaxa a Qasimê Osmîn a. Qonaxa Îdwê Qîsim e. Qonaxa Qasimê Xanim e. Qonaxa Mişkê Mirad e. Qonaxa Deharwê Dawid Reşoka ye. Evêd al dexiya êdka ezanim. A evêdka ezanim. Qonaxa Kerîmê Xwedê da ye. Qonaxa a Dirbê Xidirê Ehmed e. A û gelek. Badakê tu ji kur hatî vê malê? Hê? Tu ji kur hatî vê malê? A mala bavê min e. Mala bavê te ye? Arî bi wî Xwedê mala bavê min e, birakên min in, birazîkên min in. Arî bi Xwedê mala bavê min e xwişka. Dakê berê jî çilo bû yanî em bijin li vê gera Tawusê de yanî hemû bi cilkê spî ne. Heke çina ber şîxadî li xwe dikin û haka li îda li xwe dikin û li rojiya li xwe dikin û li qewala li xwe dikin û ji xwe re dikirin û ca hemûkê wê şon û hilgirin heta careke dîtir qewal tên wê dîsa li xwe kin. Arê bi Xwedê. Bes lazim e îda hemû bi cilkê spî bin. Arê wala li îda hemû bi cilkê spî ne. Dakê berê qewal çilo bûn? Qewal, Heke zeba min hîç ke dinê qewalid weke nuhayîn û qewalid hatine ba ba mala a ba bila mala bavê şêxil mala Tehsînên û ba mala ber mala şîxadîne û çî gava bo çaxê qewala û hatinê qewal her yekê jî ew ê ê her yekê li derekê ye zanê wê ênid bînê tê werin û têne a a. Bêje dakê piştî xanesorê wê çine kersê ne? Piştî xanesorê Wê çina a a Sinûnê, wê çina Borik, wê çina Digurê, wê çina Zoravayê û a vêca hat. Wê wisa bi gunda gunda çû. A heta gunda xelas dikin wê dû re vica çina malê. Dakê beriya berî berî fermanê jî yanî gundê te kî derê bû her xanesor bû. Berî fermanê. A tu li kê derê bûyî? Na wele kezeba min berî fermanê em li Mamîsê bûn. Mala Mamîs kî dere dakê? Samîka bû hê. Ew der kî dere Mamîs? Mamîs ev ça bila çavê a ê em li wê derê bûn. Mala bavê min e Şamîka bû. Mala ma el el Mamîsê bû. Ê qewalita na a ba ma arî xwedî. Ew gundî çilo bû dak? Hê? Ew gundî çilo bû? Xwedê kezeba min yek jî dor sed malî bû û yek jî şamîka dor sîh malî çê. Bes xweş e gundê nêva çade bin. Hê? Xweş e gundê nêv çade bin dê ne dak? Arî bû şîxadî gundê nêv çade dixweş in. Heyat bû. Dereke ji ba me xweştir nebû. Nahye li ba me bû berê wî Xwedê ba me xweş bû. Arî Xwedê. Wê dakê berê cemayî jî hebûn, cemayî nêzîk bûyne. Cemayî hebûn xwişka min ya çi gava ka mesele dibûa cemayî xelkê hemû ke haweke nuha xwe şoşt û paqij dikirin û hemû çûne a ber şêx man diçûne ber şêx şimsi çûne ber amadîn çûne ber şerfedîn çûne ber şêbilqasim kitek nedihêlan sehaba Li ber hemû kazgeriyan û oca dîlanê dikirin û kêf û ew ji xwe re dikirin arê. Ev xavkê lihîfa ew kerasên me bûn. Em ne mezin bûn. Ew xavkê lihîfa kerasê me bûn û me dane wan kaşa wan min çûne ber sehaba. Berê xweş bû ya niha? Wî şîxadî berê xweştir bû. Dakê şixulê we berê çi bû? Meşk bû? Wî Xwedê dakê berê me meşk dikeya, me pez didot, wî Xwedê bî der me dîran, wî Xwedê me titûn diçinî, wî Xwedê me girê da û wî Xwedê me dadiliqand û me dikire şid û wî Xwedê me difirot her xelîliyekê me li da. Panze şirîfiya me dam nîv dînarî tiştê erzan bû. Arî bi Xwedê heq î bi heq bû. A heq î bi heq bû hingê arî bi Xwedê. Dakê berê heger bû bihar hûn çûne kê derê? Hê? Wextê li biharî de hûn çûne kê derê? Biharî? Xwedê ya min çûne qûntara çî, me kwînê xwe dibirin me ba nuha. Hûn çend roja li wir dibûn? A dor dor di meha sê meha min li wir dibûn me çûn. Em çûne ser pezê xwe, me dot û û me tanî me germ dikir û me hêvîn dikir û me dikire meşkê de û me meşk dikeya. Hûn teebîn bes xweş bû dakê. Arî bi wî jî xadî dakê xweş bû paweke nuha bû. Ey Xwedê keza. Em çûne ser reza. Em çûn sê meha. Me lext dikirin, me bin ger dikirin ha zû avê ha zû ev. Wî ji min re pihn dikirin û min hêjîr kom dikirin. Rehma Xwedê lî bê dakê çî te bû? Birakê min bû. A. Rehma Xwedê id miriyê te jî id we hemûka Xwedê we bisitirînê. Te wî we pêk re şixul kir dayê? Te wî we pêk re şixul kir? Arî bêzî xwişka min min û wî pêk re wî lextit kir min bingerit kir min hêjîr komit kirin. Min kirine teneka de carna deh teneka, panzdeh teneka hêjîr min komit kirin û wî darê hêjan jî de tê xistin. Arî bî Xwedê min. Dayê dûra we çilo dikire ji wan hêjîre? He? We çilo dikire ji wan hêjîre? Xwedê kezeba min me ew hêjîr hişkit kirin. Haç haçê hat ba firotinê me difirot. Ma carna 30 tas, 40 tas digot ne yekê meqbûla ev file bû. Ma dane wê. Ma êdî dikirine gelwas, ma hemû ser yek û dotirê dikirin. Vêca kezeba min ma ew gelwas hemû me dikirine a dîwar û ma hemû dianîne mal. Ma ew gelwas her yekê mal dam nîv dînarî. Arî xwe. Dakê dê memnûn. Ah Xwedê te bi. Kêfxweş bûm me tu nas kirî. Xwedê te bisitirînê. Xwedê lana te. Dina Hesen Pîra Îdrîsê Xeyas û Kemalîfetê kiriya sêd malê dadiya Bi qedrê mala xelîfetê ya Şîxadî Aleyke selam Bi da xatira Şêx Berket, Şêx Musafir, Şêx Musa Enzer, Şêx Simaîlê Enzer û Şêx Evdilqadir û Şêx Obekrê Feqîr Îstiya Êzdîwana berê Şibakê û xasêt ber Şîxadê bi qedr û qîmet kiriya Şîxadî Aleyke selam. Bi da xatira Melik Şêx Husên, Melik Şerfedîn, Şêx Îbrahîmê Xetim û Tuwaf Nav Derîxan û Dawid bin Derman Kaniye Gulava Bîr Şerefî Mêranî Henna û Merhenna bi qedrê mala Vageya Şîxadî Aleyke selam. Çawanî baş î? Serçava çawanî baş î? Serçava berê hûn vê gera tawsê hûn çawa dibînin adet û teqalîdê vê gera tawsê çî ne? Wek ewil hûn xêr hatin serçava bo Çiyayê Şingarê. Ev qonaxna qonaxê tawsê ne. Hêre tawsê heyî du tawsê heyîn yek ya welatê Şêx e û yek ya welatê Şingar e yanî Çiyayê Şingar e ya Mergeha Şerfedîn e. Îsala ava du sala ya Mergeha Şerfedîn digerrit li nav Çiyayê Şingarê û ya welatî şik eva çar pênc sala û şik digerrit li welatî. Belê em vîjin dema bûyî ferman piştî fermanê yanî gera tawsê nebû yanî piştî ew çend sala û. Li 2014 wextê bo ferman hingî Tawus sekinî ta heta 2025 ê, piştî hingî 2025 ê mezinên Şingarê ku hemû hevcivîne kir yanî kombûne kirin û gotin Mîrê Şêxa gotê Tawus vê bizivirte çiya Şingarê ve. Bi xêr û xweşî. Belê pirseka dîn yanî hûn çûyne çend gund da heta nuha û çend mayîne? Xwedê heyvek borî li qubletê û du heyvêt şemal. Yanî sê heyv in. Yanî em bijîn gundê dî mayîne ku hûn biçinê tê. Ku gundê mayîn şik no Sinûnê û rexê Sinûnê û wê vêt mayîn û vî rexî şik îro roj tu yê dibînî em li ava roja şeşê yan heftê ye li Xana Sor e. Belê em bijîn li vî gundî de hûn çûne çend mal e? Li vî gundî de 12 şev in. Û bi roj maşallah gelek in 12 şevê di Xana Sor hene. Belê em bijîn di vê gera tawsê de hûn çi dikin yanî def û şebab in? Belê wekî tu dibînî her qonaxeke çi deb û şebab e û semayê û qewil li wê. Koçkê tête gotin. Ev tawis gerandine vê tawisê şik şêş demê wextê xasa de ye, wextê milyaketên Xwedê hatin dihar bûn ser vê dinyayê. Tawis digeritin nav miletî ku li çiyayê Şingarê şik berê heft tawis bûn her welatekî êk çû. Lê niho du mayne êka welatê Şêxa û êk şik ya çiya Şikar e. Ku ji demê were xasa de heta niho xas û milyaketê Xwedê heta niho ji tina fêzdiya de ev tawsa tête geran û heta vê wekî gotî vê saetê ji tête geran û êzidî da bizanin û miletekî biyanî ji da bizanitin ka çi mana êzidiyatiyê û êzidiyatiyê çawa ye. Herî dawî hêviya te ji milet çi ye? Êzdiyatiya xwe bernedin, êzdiyatiya xwe îmana xwe qewî bikin bi Xwedê û van milyaketa û van xasan. Înşallah û duayê çiyê vî miletî bit û vî miletî bisitirînit. Çawanî baş î? Serçava. Serçava belê îro ê qewal hatine Xanesorê hatine mala te. A belê hatine mala Eyd Kerîm û me istiqbala wan kir û def û şebab û ziyaretî bûn. Yanî di vê îdê de em bêjin hemû cil û berkê spî ne ne? A belê hemû zeyê êzidî hatine. Em bêjin yanî li Xanesorê de hatine çend mala? Were bijim gelek mala teqrîben deh qonax heyne. Wê de saet çend li vê malê? Wê îşê bi vê derê bû û sibhî silametî wê çi. Serê wextê qewar tê nîva rojê danê esir sibehî hûn çi dikin? Ê em xanê xwe cahiz dikin û heta hemû ziyaretî dibin û derbas dikin ê em çin xanê xwe tînin. Belê em bêjin piştî şîvê bixwin wê çira bînin. A belê. Çira yanî çawa ye wê çi bike? Fetîla vî têxin û def û şebab û dua. Belê em bêjin wextê roja qewale yanî berê wî rojekî hazirkê xwe dike. A belê. Berî wê bi isbuekê em xwe adirî dikin û çilka ji xwe re û kera sespî Cilkê dê Êzidiya û tama gelekê xweş e. Yanî her sal hûn dê ne vê malê. Aferin. Wela ez gelekê xweşit bînim û xweş e û hemû xewzeyê Êzidiya dikin û bi xwanê xwe dibin û êvarî fetîla vê tê xwin û def û şeva. Ev jin yanî ev êd gelekê pîroz e. Piştî vê derê wê çi ê kî gundî? Ê ji vî gundî yê çine Sinûnî. Belê ji dûra çin Kersê, Serdeşê, dûra çin Piştî çine Kersê. Aferin. Yanî em jin vê êdê hûn gelek kêfxweş in. Erê wele em gelekê kêfxweş in. Belê em jin hêviya te ji van ciwanan re çi ye? Hêviya min mirasa dilê wan bibe, çi li dilê wan de be ji wan re bibe. Belê spas dikim. Gelek. Ev fetîla Êzdiyê Şerqê Şam, mêvanê Şîxadî Coqeda Şîxadî Mîrê Şêxa, Edber Siltan Şîxadî xwedanê vê tawusê vê xistî. Bavê Qewal Şêxê Wezîr kerem kir. Kerem ke ciwamêrî. Bavê Qewal kerem ke Şêxê Wezîr. Dilê ciwamêra kerem ke. Çiray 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 şlexê mêrdanîş nûrî sibhanîş tekbîr rehmanîş tekbîr bikirîş tekbîrî Allah. Melik Şêx Hesen Heq Hebîbullah Meqlûyil Mirgehê Silav Silavê me li Meqlûyil Mirgehê li binî me hê cihê me hê cihê êzxanê dikêşin ebadetî sucudetî Ya şîxayî çirayê te digurî bin Ji şerqê şam li edewî vekirî bin Dewlet esir zeman dayî bin Çirayê babê qewal û şêxê wezîr û Mam Hecî gundiya kiçika mezina Ê zêdiya şerqê şam mêvanê şîxadî coqeda şîxadî mîrî şêxa Hin ber şîxadî xudanê vê tawsê vê xistî bin Tu ha wekî sinne dilbang rehmetê sila yar û birayet axretê Ya şîxadî tu bike çirayê xwe. Bel temaşevanên me vê awê em giştine dawiya bernameyê xwe. Di vî bernameyê me de me gera tawsê me şopan. Gera tawsê jî di xana sorê de digeriya. Ez dibêjim ev mala dawiya wê piştre biçin gundê dî kamil bikin. Heta bernamekî dî û cihekî di nava xêr û xweşiyê dem baş.